3 saniyan de dikarin xurtbûna xwe ji sıfrê bigihînin 6 mîlî. Her qevzeke wan bi qasî dirêjbûna fîleke Asyayê ye. Ji xênî van gelek tiştê li ser çîtaya nizanin hene. Çîta mîna şêr û pisîkê mezin qurînê nakin. Tenê mîna pisîkê biçûk dikine miramir û qîrê biçûk davêjin. Dengê va qîra heya kilometreyekê tê hezkirin. Li gorî teoriyekê çîta ji bo ku hevdû nas bikin van qîra davêjin. Çîta penceya xwe bi tevahî bi paş ve nakişînê. Ev taybetî di nav pisîkê mezin de tenê bi çîtayan re heye. Navê çîtayan bi zanistî Acinonyx jubatus e. Acinonyx bi yewdanî tê watêya penceya bêtevger. Penceya çîtaya ji ya pisîka bêhtir